Îro eger li rewşê tevahî em mêze bikin di nav ev qasa zorî û zehmetiyên heyî de rewşa perwerda bi zimanê dayikê em dikarin bêjin di dîroka Sûrî de cara yekem e vê astê dikin. Bi her aliyê yanî bi hemû kêmasî, kêm îmkanî, derfetî ê heyî lê şoreşek di warê perwerda ziman bi zimanê dayikê de em dikarin bêjin di Sûrî Bakur Rojhilatê Sûrî de pêk hatiye. Evaya destkeftiyên têkoşîna bi dehê sala ye ku temenê viya bi sedan bi hezaran xort û keçên Kurd yê ku di oxira vê şoreşê de jiyana xwe dest dan bi wiya ve pêk hatiye. Her wiha bi keda hemû kedkar xebatkarên sîstema perwerdê ya li Sûrî Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet yê ku pêk hatî bi keda wan ve. Zorî zehmetiyên vê şoreşê ji destpêkê de gelek zêde hebûn. Yanî di wextê ku rejîma Sûrî bi rengê tek partî, tek al, tek reng, tek ziman hatiye meşandin, hatiye birêvebirin, di nava wiya de hemû çand, ziman yê ku di Sûrî de hene di serî de jî çand û zimanê Kurdî hatiye înkarkirin, hatiye binpêkirin ev mafa. Ji bo wiya jî siyasetên bişaftin ya helandinê bi şêwazekî sîstematîk li ser civaka Kurd pêk hatiye. Lê bi rexmî wê şoreşa ku şoreşa Kurd a ku dest pê kir di nava civaka Kurd de bi taybet eger îro em hinekî behs bikin guhertinên ku di dîroka Kurdan de çêdibe duhînî kongrek hat îlankirin, encamê kongra PKK hat îlankirin kî wek partî xwe hel dike, xwe fes dike, derbasî qonaxeke nû dibe. Dibe bi boneya vê rojê em têkoşîna wan jî bînin ziman û em bêjin ev encamê ku îro gihaştiye, encamê vê têkoşîna dûdirêj a ku li dijî siyasetên dîktator, siyasetên tunekirin, qirkirin, înkarkirin, li dijî vê têkoşîna ku hatiye meşandin, îro ev encam eger şoreşek di warê zimanê perwerda zimanê dayikê de yan jî bi roja zimanê dayikê eger pêk tê, encamê vê şoreş û vê têkoşînê ve pêk hatiye. Hene mamosteyên mezin yê ku bi kedeke mezin yanî ji gertûn û her wiha ê wekî din yê ku têkoşîneke bêhempa dane meşandin ji bo ku zimanê dayikê, zimanê Kurd, zimanê Kurdî bimîne tune yanî xeyalek me tune. Ji bona vê em wisa difikirin ku îro vê asta ku gihaştiye malbetê zarokên ê ku ji destpêkê de heta bi roja îro zarokê xwe şandin dibistana, xwestin bi zimanê dayikê zarokê wan perwerde bibînin, bi zimanê Kurdî perwerde bibînin. Malbetên ku di mala xwe de zarokên xwe fêrî stran, şiîr fêrî wê kirin, muzîk fêrî wê kirin bi zimanê Kurdî, keda van malbetên girêdana xwe ji destpêkê de wiha nîşan dane, rastî kedeke pir bilind e û ne tenê ked em vê dibînin, em vê jî dibêjin, em dibêjin zanistek e. Zanebûnek e. Yanî rewşa cehaletê cuda, rewşa zanebûna ku yek bêje, civakek bêje ez ê bi zimanê xwe perwerda xwe bibînim, bi zimanê xwe ez ê jiyan.